Liwane piştî biryara Komisyona Bilinda Hilbijartinê ku hevbajarvaniya Abdullah Zeydan batal kir, hezaran rûnişvan derketin kolanan û ev biryar protesto kirin. Li hêzên ewlekariyê bi avaşit û guleyên plastîk êrişî çalakvanan kir. Di bûyeran da hejmara kes hatin desteserkirin û birîndar kirin. Eva hay sala irade gele Kürt'e kaskirin. Eva dizin. Eva alçağın. Eva ahlaksızın. Ve hukuki irade ve gelete kaskirin. Gel evane ve bu hukukiye kabul naketin. Tüccar serexane tavan diye iruşundacı serexane tavine. Abdullah Zeydan ku roja yekşemê di hilbijartinên xwe cihîda wek namzetê Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê bi 55 sedî deng wergirtibû û bû bû hevşaradarê wanê YSK'yê derheqê wî da biryar da ku mafê wî hilbijartinê tune û peyvîra hevbajarvaniyê neda Zeydan. Zeydan bi bîr xist ku piştî cezayê wî yê zîndanê xilas bû, mafê hilbijartinê wergirtibû û bi vê yekê li gor qanûna serî YSK'yê dabû û bû bû namzetê Dem Partiyê. Wî got ku heya ew hata hilbijartin jî çi pirsgirêkên qanûnî derd neketine pêşa wî û wî dida zanîn ku piştî ew hata hilbijartin dîsa heman YSK'yê hevşaradariya wî betal kir. Ve biryarê ev biryareke bêhukukî ye ev hember îrada gelê Kurd hember îrada gelê Vanê pêşî xistîne mesela ne şexsin ne kesayetin ji ber vê yekê her kesek jî her gelê me jî her derekê her qadekê em jî em vê bêhukukiyê em qebîl nakin. Piştî betalkirina hevbajarvaniya Zeydan, Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP ku di hilbijartinên Wanê de bû Partiya Duyan ji YSK'yê daxwaz kir ku mafê bajarvaniyê bidin namzetê wan Abdullahat Arvas. YSK jî biryar da ku mazbatayê an ku peyvîra bajarvaniyê bide Arvas ku ew di hilbijartinan da 27 sedî deng wergirtibû. Zeydan bang li berbijarê AKP Arvas kir û got ku nebibe şîrîkê vê biryara şaş. Rêzê bû biryara gelê Vanê bigire û milletê Vanê gelê Vanê îrada gelê Vanê bin pê neke em vê qebîl nakin ji ber vê yekê evê biryara hatı dayên nepejirîne bêje derkeve daxuyaniyekê bide bêje ez vi şeklin naçim narûnêm vê mazbatê qebîl nakim yakê tetê te ve. Me wek dengê Amerîka bo Arvas telefon kir û xwast ku li gel we hevdîtin bikin û jê pirsin gelo ew dê biryara YSK'yê bîne ceh û bajarvaniyê qebûl bike an ne. Lê wî bersîv neda telefona me. Hêjeyê birxistniyê ku Arvas beriya hilbijartinê bi riya medya civakî ragihandibû ku eger biryarek wiha bi vî rengî derbikeve ew naxwaze bibe qeyûmê Wanê. Ji baro Wanê parêzer Cemal Demîr ku pêvajoya betalkirina hevbajarvaniya Zeydan bi nêz ve dişopîne got ku ev biryar neqanûnî ye. Vajo neqediye hê îtiracî nehatiye AKP çûye ser lêdan kiriye ji bo mazbata xwe mazbatê bixe destê xwe ev jî gorî hukukê ne mümkün e ne gorî rêbazên hukukê divê werî îtirazkirin vê biryara dadgeha Wanê sê roj dema wî heye YSK'ya Enqerê divê derbarê vê de biryarek bide hê jî ev pêvajowana neqediyane AKP çûye ser lêdana mazbatê û dawa mazbatê kiriye ev jî gorî rêbazê jî gorî mirova jî neexlaqî ye. Namzeta hevbajarvaniya Wanîya Dem Partiyê Neslihan Şedar jî dibêje ku heya ev biryara şaş baş ve nehildin ew dê li kolanan çalekiyên xwe berdevam bikin. Em dîsa bajarê xwe û şaredariya xwe û herî zêde em îradeya xwe xwedî derkevin îro em pertekekê dan ne holê ew jî ciraetê nakin û dîsa îradeya me gasp nekin. Heya ev rapor dihata amadekirin li kolanên bajarê Wanê di navbera çalakvan û hêzên ewlekariyê da pevçûn berdevam dikir. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.